Weke tê zanîn di şeşê mehê de erdhejek li herêmê rû da. Di encamê de gelek dever pê bandor bûn. Di nav de Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê. Di serî de em sersaxî ji tevahiya mexdûrê vê kerasetê re dixwazin, şîfa acil ji birîndara re dixwazin. Ji kêliyên destpêkê yê vê erdhejê gelê me yê Başûrê Kurdistanê bi saziyên fermî bigire fermî bigire heta kesayet û welatiyên Başûrê Kurdistanê seferberî seferberî ji bo alîkariya xelkê herêmên mexdûr îlan kirin. Bi hestekî niştîmanperwerî û mirovahî tevgeriyan. Li ser navê Nûnertiya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî li Herêma Kurdistan spasiya hemû keda ku tê dayîn ji bo destekdayînê û ji bo ku ev alîkariyên tên komkirin bi rengekî rêk û pêk bigihê mexdûrên erdhejê, em wekî Nûnertiya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê li bajarê Silêmaniyê vê berpirsyartiyê digirin ser milê xwe. Yanî wekî hejmarê qurbaniyên ku heyî fermî di herêma me de şeş kes qurbanî hene. Li dervî herêma me yê ku li Sûriyê jiyan dikirin 27 kes yê ku cenazeyê wan derbasî Bakur Rojhilatê Sûrî kirin. Hem jî birîndar teqrîben 44 kes hene û ew jî mureceha zêdetir bin teban ew erqam. Ji bo alîkariyê ku têne dayîn rastî heta niha destekdayîna ku tê dayîn ji bo Sûriyê wekî ku her kes dişopênê kêmtir e ji destekdayîna li Tirkiyê lê wekî Bakur û Rojhilatê Sûriyê taybet Kurdistanî li tevahiya cîhanê weke seferberî elan kirine di nav de jî li vir xelkê Başûrê Kurdistanê. Di riya we de jî em destxweşî ji bo hemû kesên ku rastî jî hem kempeyn elan kirine hem jî wekî kesayet tewasul dikin bi rêveberiya me re li vir bi nûnertiyê re dixwazin ku rêyan nas bikin ji bo gihandina van alîkariya. Peywendiyê me rasterast bi wan kempeyna re heye. Kesayetên ji Pencewîn, Helebçe, Germiyan, Kelar ji her derî ji Bexdad Kurdên ku li wir jiyan dikin her kes tewasul dikin dixwazin ku di riya nûnertiya Rêveberiya Xweser de van alîkariya bigihênin.